Destpêk. Ez wexta hewl didim xwe li dijî sîstema kapîtalîzmê biparêzim, yek ji karên pêşî divê ez bikim ew e ku divê ez xwe ji format û qalibên wê yên zihnî rizgar bikim. Çawa ku di îslamiyetê de mirov dest bi her karekî dike bismillah dibêje, kapîtalîzm bi xwe jî muqedesatên wê yên bi heman rengî hene. Madem em dixwazin ji wê rizgar bibin, divê bere pêşiyê em dua wê ya niyetê qebûl nekin û red bikin. Di serê muqedesatên wê de jî rêbaza zanistî tê. Ya em qala wê dikin, exlaqê azadiyê û etîka wê nîne ku di parzûnkê jiyana civakî re derbas bûye û mirov bê wê nikare bimîne. Berevacî, ew çanda madî û manewî ye ku rê li ber rizîn û belavbûnê vedike, zîhniyeta jiyana koledar a herî pêşketî ye. Ez wexta hewl bidim xwe ji vê xilas bikim, bêguman wê argumanê min ji min bi xwe zêdetir tiştekî din nebe. Descartes bi felsefeya xwe ya bêyî ku haya wî jê hebe pê xizmet ji kapîtalîzmê re kir, ji her tiştî guman dikir lê yê tenê jê guman nedikir ew bi xwe mabû. Gelo diviyabû ji xwe jî gumanê bike? Pirsa girîngtir ew bû ka çawa ketibû wê rewşê. Em dizanin ku di dîrokê de çend qonaxên dişibin rewşa wî hene. Ji aliyê rahibên Sumeran ve avakirina Xwedê, gumanên mezin ên pêxember Brahîm derbarê Xwedê de, mînaka herî dawî jî serhatiya Hezretî Muhammed a derbarê Xwedê de û septîsîzma Îonya ji wan mînakan in ku divê mirov bîne bîra xwe. Di van qonaxên dîrokî de zîhniyetên berê yên her kes ketiye navê û divê bêne redkirin xwedî wan xisletan e ku dikarin civakê hûr û kûr biguherin û şikil bidinê. Qet nebe paradîgmayên bingehîn pêk tînin. Zîhniyeteke bi kok ku mirov dikare jê re avahiya îdeolojîk jî bibêje, li hemberî şêwazê jiyaneke nû zîl dide, dikeve kêmasiyan û gumana wê ji ber vê yekê ye. Ji bo jiyaneke nû jî qalibên zîhniyetê gelekî zehmet in û gavavêtinên bi kok yên kesayetiyê jê re hewce dikin. Çi gavavêtineke pêxemberwarî be, çi qonaxeke fîlozofî be, çi jî keşfeke zanistî be, ya rastî hemû jî li bersiva heman pêdiviyê digerin. Qalibên zîhniyeta nû ku bêyî wan nabe, ji bo jiyana nû wê çawa bêne danîn? Gumankariya xeternak xisleta vê qonaxa navberê ye. Di sedsala şazdemîn de, li mekanê ku ji mezinbûneke mayînde ya kapîtalîzmê re dergûşî kir, ango hema hema li Hollandaya îro, li jiyanên balkêş ên mîna Descartes, Spinoza û Erasmus şopên bi vî rengî yên qonaxên dîrokî hene. Dîroka jiyana min li salên 1950 dest pê dike. Di van salan de kapîtalîzm di pêngava xwe ya global de derketiye asta herî bilind. Li mekanê min jî bermahiyên qalibên zîhnî yên reh û rîşên xwe digihên serdema neolotîkê hene û em li erdên xam ên kevana bereket ên li sîstema çiyayên Toros-Zagrosê li jorê Mezopotamyayê dimînin. Li quntara van çiyayan şoreşa gund û cotkariyê çêbû û şaristanî derket. Ji van qadên bingehîn neolotîk derbas bû û bi heybet qurbanî hatin dayîn. Li nêzî Urfayê beriya 12,000 salan mînakên vê yekê kulta perestgehê ya bi kevirên mezin ên tîk dor lê hatiye girtine. Wexta ez dibêjim ji ber ku notirvanên sîstema kapîtalîst bi awayekî gelekî sîstematîk ji şêweyê Zeus Prometheus li zinarên Kafkasan girê da gelekî xirabtir ez li girava Îmraliyê mehkûm kirim. Li ser min ferz e ku ez bi xwe dijberiya xwe ya sîstemê ji hev derxim. Bêyî ku ez van rastiyên dîrokî bînim bîra xwe û ez wan ji nû ve ji hev derxim, wê haya me ji maneyê nebe. Eger ez herim û werim bela xwe li Tirkiyê bidim, wê tu cudahiya xwe ji conegayê Spanî yê êrîşê rengê sor dike nemîne. Bêguman li vir rola Tirkiyê pê radibe ketiye asta matedorekî. Lewra ev rol danê, jê dixwazin ku vê rolê timî baş û kêrhatî bi cih bîne. Lê ya divê ez jî bikim ew e ku ez vê lîstika hov a qiralan û xwediyên wê yên rastî tevî rastiya jiyana wan hemûyî binav bikim. Ji bo em nekevin şaşiyek ku piraniya civakê pê dixape, divê em bi awayekî girîng mînaka Karl Marx li ber çavan bigirin. Marx yek ji wan kesên li rêza pêş e ku dixwest kapîtalîzmê ji hev derxe û ji wê xilas bibe ku ji vê jî hîç guman nayê kirin. Lê bi giştî tê qebûlkirin ku guhertinên mezin ên civakî yên ji wî îlham girtine, tê zanîn ku nikarîbûne ji kapîtalîzmê bibihurin. Di vê mane û çerçoveyê de ez ê nebim marksîstekî ehmeq û mirîd. Wexta ku ez nasnameya xwe bi nav bikim, parametreyên bingehîn ên ez ê bi wan tevbigerim hêjayî fêmkirinê ne. Ew çi ne? Jiyana mirov hîn bûyî û bermahiyên zîhniyeta neolotîkê û derbasbûna neolotîkê, kulta dewletê û hiyerarşiyên desthilatdariyê yên xwe dispêrin şaristaniya bajêr û herî dawî jî rastiyên lîstika kapîtalîzmê ku di ti dema dîrokê de bi vê mezinahiyê nehatiye dîtin. Divê mirov behsa qatên hînê jêr jî bike. Xisletên mirov ji nifş û cinsê din cihê dike. Ji bo jiyanê çi hêsan dikin û çi dixin rîskê. Wexta ez van hevokan datînim, haya min ji cihê min ê di nava sînorên rewabûnê yên kapîtalîzmê de heye. Ez nikarim înkar û mandel bikim ku ez xwe dispêrim wê, dijîm an jî dibim Prometheus. Ez her diponijim, ez bêhtir hay ji hêza xwe û maneya tê de dibim. Eger em bi mînakên têne zanîn rabin, em ê bibêjin li ber deriyê desthilatdariya Sasanî Manî, li ber deriyên desthilatdariya Îslamîst Îmam Huseyîn, Hallacê Mansûr, li aliyekî Suhreverdî û li aliyê din rêwresma Îsa bi sedan ezîz û ezîze. Her wiha qurbanên desthilatdariyê yên rêwresma Bûda ji hovîtiya wê reviyan. Yên di nava agirê engîzîsyona dêrê re derbas bûn û hovîtiyên kapîtalîzmê yên di asta qirkirinê de, tespîtên nivîskî ne ku mînakên zêde beloq û darî çav in. Xisletên hevpar ên van mînakên sereke ew in ku ji bo hayjêbûna jiyanê bi israr bûn. Nedixwestin li perdeya ku di navbera wan û jiyanê de dihat danîn bialiqin. Gunehê wan ê bi tenê jî ev bû. Eger dualîteya jiyanê û mirinê di cihekî de hatiye asêkirin, sedema vê 100% civakî ye. Ya rastî ne mirineke weke tê gotin û li ber me tê danîn heye, ne jî jiyaneke timî reklama wê tê kirin têkiliya xwe bi jiyanê re heye. Divê em rastiya xwe ya jiyanê ku kirine mîna simîlasyonê fêm bikin. Hema hinekî jî rêz û hurmeta mirov ji jiyanê re hebe, hewce dike mirov ji vê toqa lanetê ya her li dora xwe dizîvire û xwe dubare dike, xwe rizgar bike. Ez gihîştim 60 saliya xwe. Min hînê jî meraqên xwe yên beriya dibistana seretayî nebihurandine. Ez hînê jî li sînorê wan im. Ez nikarim di nava sînorên rewabûna kapîtalîzmê de mezin bibim. Mîna ku di nava wan sînoran de ji bilî jiyaneke sextekar û bejinbohistî pê ve jiyaneke din nîne. Yan jî bi tevahî simûlasyon, sextekarî, bejinbohistî, xapandin, bêwijdantî, kirêtî û cehiltî ye. Lê divê mirov jiyanê di ser her nirxî re payeberz bigire. Ya esas divê mirov wezîfeya wê fêm bike. Mirov fêm bike dikare bijî. Mirov dijî ji bo fêm bike. Ez yeqîn nakim ku şîroveyeke din a kozmosê hebe. Her çiqas zehmet be ku maneya mutleq di warê pêkhatinê de nêzî nemimkûniyê be jî ez li ser a xwe me ku ya jiyanê dimeşîne rastî bi xwe ye. Ti hêz bi qasî hêza maneyê bi hêz nîne ya jî li hemberî maneyê ji xwe nîşandanên sexte û pêve tiştekî din nînin. Ez dîsa divê li xwe vegerim. Ev qaşo parametreyên jiyanê yên min hewl da wan diyar bikim, hem nikarîbûn bersivê bidin meraqên min ên jiyanê, hem jî sedemên bingehîn bûn ku ez bikevim şik û gumanên hûr û kûr. Ez ne tenê gumanê dikim, dilê min jî ji wan dixele. Kengî parastina maneya jiyanê biqede yan jî bêmanetî weke maneyê were pêşkêşkirin, bûyerên bi kansêr wê pêşî li wan neyê girtin. Sedema vê yekê jî 100% civakî ye. Kansêr nexweşiyeke civakî ye ku ev rastiyeke ji rêzê ya antropolojiyê ye. Kengî maddeya kor an jî bêmanetiyê zêde dor li şaneyê girtin êdî kansêrbûyîn dest pê dike. Yên li min dipirsin hin pirsên wan hene. Ji bo ez bersivê bidim wan divê ez hin xisûsan diyar û destnîşan bikim. Ji ber hurmeta min a ji wan re divê ez vê bikim. Wexta min dest bi nivîsandina van hevokan dikir, heyeta rêveber a herî jor a Komara Tirkiyê û heyeta herî jor a sîstema kapîtalîzmê Rêveberiya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê digotin, Em Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê hikûmetên Tirkî û Iraqê PKK dijminê hevpar îlan dikin. Li gorî ezmûn û tecrûbeyên xwe diviyabû min ev îlankirina PKK weke dijminê hevpar di çarçoveya maneya cih û dema xwe de hûr û kûr fêm bikira. Bi vê ravekirinê dixwazim vê bibêjim. Şêweyê jiyana kapîtalîst li gorî min nîne. Ez nikarim nebêjim ku hin caran dilê xwe nabijînimê. Lê derbarê şêweyê vê jiyanê de bi temamî haya min ji min heye ku şansê min ê serketinê tine ye. Haya min ji min heye ku ez nikarim bibim ew zirmêrekî berê hatiye qebûlkirin. Mirov dikare bibêje li gorî sîstemê rewşa ez tê de me rewşeke welê ye dikarim pê bikenin. Lê ez sîstemê xeternak, xwînrij, zordest û mêtinkar dibînim. Di hebûna van diyardeyan de jiyan bi temamî kirêt e, dilê mirov dixelîne. Û di jiyana min a fîlozofîk de ev parametreyên min ên dijber an jî paradîgma ye. Ez ê xwe qet mezin nîşan nedim. Lê weke mirovekî mavê xwe parastinê hem weke nîşaneya bingehîn a hebûna jiyanê ye hem jî li hemberî kesên îdeya wan a jiyana civakî heye wezîfeya min a bingehîn a exlaqî ye. Ez welatîbûna desthilatdarî sînorê wê destnîşan dikin manedar nabînim lê eger em ê behsa welatîbûneke divê mirov cidî bibîne bikin weke hewcedariya exlaqê ez behsa wî dikim ez ê li hemberî wê jî xwe wezîfedar bibînim. Pirsgirêk jiyîn an jî nejiyîn nîne. Ya girîng divê mirov zanibe rast bijî. Her çiqas em nikaribin rast bijîn jî ya girîngtir ew e ku em ji gera li wê negerin rêwiyên rêya wê bin. Di dîrokê de bi qasî ku hîç nebûye, di sîstema kapîtalîst de gotin û çalakî ji hev qut in û ji vê jî wêdetir îxanet û bêbextiyeke mezin heye. Mîna ku gotin timî çalakiyê çewt bikin hene. Çalakî bi qasî ku hîç nebûye di bendîtiya sîstema hegemonîk de mîna amûrekî mekanîk kirine xwediyê rol û ristê. Eger mirov xwezaya kapîtalîzma ku ketiye qonaxa împaratoriya global ji hev dernexîne, form û bernameyên di derbarê jiyana azad de yên mirov li ser wan difikirin, dikarin ji rê derxînin û ev yek ji gelek mînakên dîrokî tê fêmkirin. Her gotina bê gotin, her çalakiya bê kirin, ango her teorî û pratîk li qada reqîbê xwe nikare rolekê bide xwe. Herî kêm 400 sal in modernîteya kapîtalîst bi rêwresmekê ketiye rewşeke hegemonîk û li dijî kirin û têgînên wê yên ji dînekî herî fanatîk bûye kultek, mirov bi helwestên pêxemberwarî, ewliyayî û budîstîk ranebe, wê her mîna ehmeqekî aşê sîstemê digerîne bimîne. Gelekî behsa dijberiya kapîtalîzmê hat kirin. Di vê qonaxê de divê ev kes bi hostayî li xwe mikur bên ku piraniya wan bi tenê bi ehmeqî aşê kapîtalîzmê gerandine. Ez kapîtalîzma xwe gihandiye serê globalîzmê hîç bi hêz nabînim. Belkî jî di qonaxa xwe ya herî qels de ye. Ya rastî lawaz e û her tim mimkun e ku bişkê. Ya nayê kirin ew e ku bi hostayî civak li hemberî wê nayê parastin. Ne ku ez ê bişibînim, lê fena rastiyekê jî em dikarin hegemonyadariya kapîtalîst weke kansêrbûna civakê bi nav bikin û em nikarin wê weke çarenûsên din şîrove bikin. Divê mirov kapîtalîzmê weke sîstema hegemonîk a herî qels bibîne. Ya hewce dike ew e ku kesayeteke bi tenê bimîne jî divê civakbûn rast û bi hostayî were jiyîn. Di dîrokê de ya her tim hat kirin ew bû ku li dijî zilamê bihêz yan jî hegemon bikaranîna sîlehên wî bû. Hem wekheviya têgihiştinê û hem jî wekheviya çalakiyê di encamê de yê mîna xwe çêdike. Ya diqewime jî ev e. Li dijî Romayê gelek Roma derketine. Em berê xwe bidin demên kevintir em ê bibînin sîteya orjînal Uruk hînê jî Iraqê nû çêdike. Guhertin gelekî kêm e lê dubare gelekî zêde ye. Girîng e ku mirov hegemonyayê zêde mezin neke. Civakê ti carî desthilatdarî, mêtinkarî û zordestî bi dil û rizaya xwe qebûl nekirine û bawer nekirine ku bêyî wan nabe. Divê mirov xwe ji têgihiştinên bi vî rengî xilas bike. Têgînên weke civaka nipûnû û şêweyên civakan yên li pey hev tên naşibin hev têgînên pûç in. Civak weke şêweyekî hebûna cinsê mirov çêdibin lê weke hev pêş dikevin. Eger eşq bi awayekî çavkorî be, mirov dixe rewşên rezîlane û dikare mirov bixe rewşên herî cahilane. Ev yek hem di eşqa ji bo desthilatdariyê de û hem jî di eşqa ji bo têkiliya cinsî de jî wisa ye. Lê eger mane li eşqê barkirî be, di asta nîrwana de ye, fenafillahî ye, mirov di nava rastiyê de dihêle, ena el-heq e, civaka azad û adil xwe dike hukimran ango rewşa bi temamî demokrasiyê ye. Hemin rast e ku min xwe teslîmî civaka gund nekiriye. Ya şaş ew bû ku min modernîteya kapîtalîst weke rohniyê fêm dikir. Wexta mirov dereng ji hev derxîne, civaka gund be jî hînê demokratîk nebûbe jî, tew ji xwe ji qonaxên bingehîn mîna dewlet netewe û îndustriyê dûr be jî veqetiyeke radîkal şaşî bû. Yek ji serçaviyên kûr a xemê min ev e. Bavê min ku ez kêm navê wî hildidim, bi qasî ku haya wî bi awayekî rast ji enerjiya min a jiyanê çêbûbû, wexta rastiyeke dilêşane li rûyê min digot, weke diya min mirovekî arifane bû. Weke zanayekî digot. Peyva wî ya ez bimirim tu yê dilopeke rondik nerjîne hînê di bîra min de ye. Ji bawermendên dinya kevin bû. Ji dinya kedê bû û weke cewher mirovekî demokrat bû. Ez hînê jî hûr û kûr diponijim û lê dikolim. Ka xwedatiya kapîtalîst çawa ev çend bi lanet û xapandin bala min dikişand ser xwe. Karl Marx zêdetir bi helwesteke pozîtîvîst nêzî kapîtalîzmê dibû û dixwest wisa ji hev derxîne. Ew jî nîvrê ma. Negihişt destê xwe bide dewlet û desthilatdariyê. Min ti carî nikarîbû hûr û kûr bi vê helwestê dakevim. Ez diyardeya mêtînkariyê fêm dikim. Lê timî ji min wer dihat ku ew encam e. Ji encamê jî mirov dest pê bike, helwesteke gelekî kêm e û ji aliyê polîtîk ve jî rewşa bêparastiniyê îfade dike. Ya rastî li ber serê wî şoreşeke mîna pêvajoya salên 1848an diqewimî. Bi qasî meşa burjuwaziyê ber bi desthilatdariyê ve hilweşîn û veguherîna senyoran jî baş analîz dikir. Têra xwe eleqedariya wî bi ekonomî û polîtîk, felsefe û sosyalîzmê re heye. Lê diyardeya desthilatdariyê ya xwe ji nû ve organîze kiriye û mîna axtepotekê xwe li piraniya civakê û kedkarê xizan gerandiye, bihêlin ew wê fêm bike, nikarîbû pêşiyê lê bigire ku di encamê de sîstematîka wî bi xwe jî nebe destikê wê. Haya wî jê tune bû ku modela teorîk pratîk ya pêşniyar dike, hegemonya kapîtalîzmê têra xwe xurt dike. Mînaka herî dawî jî pratîka Çînê ye. Çawa ku bûye çavkaniya herî xurt a palpiştiya kapîtalîzma hegeman a Dewletên Yekbûyên Amerîkayê dike. Ev rewş jî têkiliya xwe bi vê hayjixwenebûnê re heye. Eger hegemontiya kapîtalîst ev çend bihêz e, yek ji sedemê wê yê bingehîn ew e ku rê li ber koletiya mirov bi dilê xwe bikin vekiriye. Ma îro karkerekî bi tenê heye ku heqdestekî zêde nexwaze. Bi rastî jî rewş mirov gelekî xemgîn dike. Ez wexta li ser têkoşîna li dijî kapîtalîzmê diponijim, timî têkiliya pîrek û zilamî tê bîra min. Eger zilam li gorî atmosfera tê de jiyaneke normal pêşkêş kiribe, zehmet e mirov vê jinê bixe pozisyona ku li dijî zilam têbikoşe. Ha di vê çarçoveyê de eger karker jî heqdestekî baş bistîne, zehmet e mirov karibe wî bixe pozisyona têkoşînê li dijî efendiyê wî yê kapîtalîst ê heqdestekî baş dayê. Karkerê ku di berdêla heqdestekî gelekî kêm de li ber efendiyê xwe yê kapîtalîst xwe qulopanî dike, bihêlin azadbûna wî, wê li dijî piraniyên civakê jî xulamtiya sîstematîk a efendiyê xwe bike. Jixwe di demekê de ku artêşa bêkaran ref bi ref zêde dibe, karkerekî rewşa xwe misoger kiribe bi qasî karmendekî dewletê belkî jî ji wî wêdetir rewşa xwe ewle û misoger dihesibîne. Jixwe brokratê dewletê çi qasî dibe proleter, di nav refên proleteran de jî ew qasî brokratbûyîn çêdibe. Çawa ku li jor burjuwazade û feodalzade têkel dibin, şiklekî mîna wan li jêr jî di nava karker û karmendan de pêk tê. Civaka bajêr a weke miqnetîzê ez ji civaka gund kişandim, bi rewşa hatiye analîzkirin ji bo min mekanê bingehîn ê pirsgirêkê ye. Gunehkarê sereke yê ji rizîna civakê di nava xwe de û veqetîna ji wê bajar e û civakbûna bajêr rê li ber vekiriye. Ya rastî civaka bajar a şaristaniya dewletdar a Çînî ye. Civaka klan a herî destpêkê jî bi qasî şaristaniya bajêr li hemberî jiyanê cahil nîne. Berevajî eger civaka bajêr a şaristaniyê di qonaxa kapîtalîzmê de bi temamî bûbe kujêrekî hawîrdorê, her hal ev xuya ye ji cehaleta sîstematîk a binyeya wê ye. Eqlê ji mejiyê hisê qut bûye û têkiliya cinsî ya ji zû ve maneya xwendakirî, nîşaneyên bingehîn in ku kansorejeniya kapîtalîzmê berçav dikin. Ji bo desthilatdariyê pişta xwe bi nukleera xeternak ve girê dide, ji bo karkeriya erzan bi qasî ku di cîhanê de hilneyê dihêlin şênî zêde bibin, ev bi tevahî têkiliya xwe bi cewherê sîstemê re hene, nexasim jî bi şêweyê desthilatdariya wê ve. Şerên cîhanê, şerên mêtingeriyê û şerên desthilatdariyê yên bi tevahî bandorê li civakê bikin, ji bilî îflasa sîstemê xwedî maneyeke din nînin. Lîberalîzm û ferdiyetparêzî gelek caran weke çarçoveya bingehîn a îdeolojiya kapîtalîzmê tê gotin. Lê ez dikarim îdia bikim ku ti sîstem bi qasî hegemonya îdeolojîk a kapîtalîzmê nebû xwedî wê hêzê ji bo ferd êsîr bigire. Dikare were gotin, zimanê tu bi kar tînî weke naverok hînê ji meşrûîyeta sîstemê dûr nîne, tu jî berhemê sîstemê yî. Lê mekanê ez tê de me di pozîsyoneke welê de hêjayî dijberiya sîstemê ye. Hûr û kûr haya min ji min heye ku di şexsê min de antîkapîtalîstekî baş tê dadgehkirin û dadgeh dike. Gelekî normal e ku ev dadgehkirin qat bi qat ji hiqûqê bibihure. Di aşê hegemonya kapîtalîst de bi qasî 400 salan e. ku bê hejmar çandên gelan hatin hêran, helandin û tunekirin. Mekanê ez lê mezin bûm mîna goristaneke kevn a çandan e. Eger mirov bikole ji her deverekê çandek wê serî bide. Kurdên ku hîn bi temamî xwe negihandine têgînekê ku divê ez jî weke yekî ji wan werim qebûlkirin, li tevahiya vê goristana çandan a bêdeng mîna şahidan in. Kurdên di dîrokê de hema bêjin navê wan li binê piraniya vedîtinên pêşî hene, niha goristanên wan bi wendabûnê re rû bi rû ne ku ev yek cihê êş û xemê ye. Hovîtiya îro li Iraqê maneyek wê ya din jî tolhildana çandan e. Divê mirov çanda Rojhilata Navîn li hemberî kapîtalîzmê biparêze. Hemin mirov ji oryantalîzma Rojava nebihure nikare di wezîfeya xwe de bi ser keve. Ji nû ve îslamtî jî ji serî heta binî ji oryantalîzmeke pûç e. Piştî ku mirov bi şîroveyên rastgir û çepgir ji îslamtî û oryantalîzmê bibihure wê pirsa bê hişê mirov ev be, Ma wekî din li dawiyê çi ma? Ji xwe divê ez jî parêznameya xwe ji vê nuqteyê û pê ve bikim. Naxwe ez ê jî nikaribim xwe rizgar bikim û bibim berdevkekî vê sîstema ji zû ve bûye mîna verşiyê. Ew nabe parêzname, wê bibe dugîsinkirin û dubarekirineke papaxanwarî. Mekanê serketinê yê kapîtalîzmê peravên bakur rojavaya Ewropayê û girava Ingilistanê bû. Kapîtalîzm meşa xwe ya serketinê 400 sal e di asta sîstema dinyayê de dimeşîne. Mekanê lê dihulkime navenda çandên qedîm Rojhilata Navîn e. Ya rastî kapîtalîzm bi xwe ewladê dawî yê bêxêr û înkarker ê vê çandê ye. Şerê di navbera wan de jî weke tê zanîn kûrtir e. Şerê niha diqewime yê amatoran e. Mîna kopyayên Skender û Dariusê Sêyemîn dilîzin. William Bush çiqas Skender e, Ehmedînejad jî ewqasî Darius e. Nakokiya diyalektîk gelekî kûr e û bi pir şêweyan diqewime. Nakokî bi tenê di navbera klîkên serwer de nayê zimên. Dijberiya civakê li beramberî desthilatdariyê jî bi awayekî berfireh li ser kar e. Ya di şexsê min de tê ziman an jî hewl didim bînim ziman bi tevahî şêweyên li dijî desthilatdariyê ne. Kara kapîtalîzm vedidize û dibe jî yek ji van şêweyan e. Ji bo mirov li dijî vê be, têrê nake ku mirov sosyalîst be. Ji xwe ev bi serê xwe serketinê misoger nake. Eger mirov heta bi tevahiya formên jiyana azad û berxwedanan di zik hev de bi devkî û bi çalakiyan bi awayê orkestrasyonekê hevdeng neke, mirov yan ji laneta Agadayê yan jî ji bo Nîpûrê lorîk wêdetir nikare biçe. Dost û hevrêyên min serhatiyên min weke trajediyeke mezin bi nav dikin. Lê ez dixwazim ew piştrast bin ku ev trajedî nebûya me jiyana azad nes nekiribûya. Di demekê de ku tu tişt pênc qurişan nake, ma me yê çawa li rûyê hev binêriya? Ez ewladek bûm ku nedikarî li ser mirina bavê xwe rondikan jî bibarîne, ma mirovî dikarî behsa kîjan anora jiyanê bikira? Şaş fêm nekin, di sala wê mirinê de min sefera pêşî ya Kurdistanê bi îdeala nasnameyeke azad ji quntara Çiyayê Agriyê dabû destpêkirinê. Me bihîst ku Kurdên Serhedê hînê jî her gava wê meşê jî bi pîroztiyê bibîr tînin. Lê dîsa jî rastiya me bi awayekî xedar li cihê xwe ye. Ji meşa azadiyê ya bi temamî 35 salan wêdetir ez dikarim bibêjim meşa mîna maratonê xwe nikare bi van hevokan bi mane bike. Ev maratona ku her kesê tê de cih girtiye, her mekanê wê û her bêhndanûstendina wê ya di buhayê destanekê de wê çawa bi encam bibe. Eger min bi artêşên xwe yê Skenderwarî serketin li pey serketinê bi dest bixista jî ev yekê 100% nebûya serketina azadiyê. Ji xwe serketinên eskerî ne serketinê koletiyê tînin. Kengî bi artêşan xwe, dost û hevrêyên xwe biparêze qîmetê xwe heye. Bereva jî ez parastina xwe li dijî serketina desthilatdariyê herî kêm bi qasî parastina xwe li hemberî desthilatdariyê hewce dibînim. Eger hebûya jî min ê parastina xwe li hemberî serketinên artêşên xwe weke cîhada herî mezin qebûl bikira. Di rastî û realîteya me de jiyan li erdê maye, di bin lingan de ye. Maneya wê bi temamî pûç bûye. Heta mirov bêje bes xwexapandin û derew, kirêtiye ku ketiye her qul û deverê, zimanên bi qasî kundan jî nikarin bixwînin, em di rewşeke welê de ne. Eger ez bi tena serê xwe neh salan dikarim di odeyekê de bimînim, ev yek hinekî têkiliya xwe bi derve re heye ku ji vê bi tenêbûnê gelekî xirabtir e. Ez parêznameya xwe bi giştî li dijî çemê sereke pêvajoya şaristaniyê amade dikim û ez ê hûr û kûr li ser hegemonkariya kapîtalîst rawestim. Gelek îşaret û nîşane hene ku em bi wan dibînin dawiya sîstemê tê. Zanyarên rastî jî di warê van nîşane û îşaretan de hemfikir in. Pirs jî ew e ku mirovatiyê ji vê kaosê bi kîjan gavên tekûz karibe ber bi civakeke azad, demokratîk û ku hev biçe. Ya rastî sîstema kapîtalîst bi xwe jî hewl dide xwe ji destên xwe xilas bike, ji lewra mirov dikare fêm bike ka çima em bala xwe din avakirina civakbûnê. Sosyalîzmê me yên 200 salan jî di nava kapîtalê de asîmle bûn, ji lewra nabe ku aqûbeta me jî bibe weke ya wan şervanên bi îdealên mezin ên mirovatiyê rabûn. Nabe ku em di nava refên lanet li wan kirî de cih bigirin. Ji vê jî wêdetir, nabe ku em Sokrates, Buda û Zerdeş weke ku gotinên xwe yên dawî gotine û bêdeng bûne bihesibînin. Eger ji nû ve em wan bi ruh nekin, hingî me ji felsefeya azadiyê ti tişt fêm nekiriye. Wekî din mirovetiyeke dinale heye, heta mirov êşê wê nekewîne, xwezayeke tê talankirin heye, heta mirov vê talanê ranewestîne, eşqeke bêbextî lê hatî kirin heye, heta mirov bersiva wê nede, ma mirov dikare behsa kîjan jiyanê bike? Eger ez qala zanistbûna parêznameya xwe bikim, gotina min a pêşî pirseke wiha ye, Kîjan zanist? Eger weke hîmê bingehîn zanist xwe naskirin be, hingî berevajiyê tê zanin zanist û bi taybetî jî pozîtîvîzma sîstemê weke îdeolojiya fermî qebûl kiriye, ji bo mirov xwe nas neke xwedî rol e. Qonaxê dîn û metafizîkê yên ku gelekî rexne dike, belkî jî ji pozîtîvîzmê bêhtir nêzî zanistê ne. Bêguman di serî de zanistên însanî. Jixwe wexta mirov hûr û kûr baş bala xwe bide zanistên xwezayê jî mirovê bibîne bi analîzên dawî ew jî di kategoriya zanista însanî de têne qebûlkirin. Belkî jî pozîtîvîzm dîn û metafizîka herî serreserre ye. Mirovatî di tu qonaxa dîrokî de ev qasî bi awakî hov ji xelekên xwe yên zincîrwarî nebûbû. Dîsa ev çend nehatibû asêkirin û girêdan. Li ser civak û xwezayê desthilatdarî ev çend nehatibû danîn. Ev bi tevahî bi tenê bi dîn û metafizîka pozîtîvîst hatin bicîhanîn. Mirov heta xwe nas neke, dest bi çi hewldaneke zanistî bike, wê bi felsefe û dînekî dogmatîk bi encam bibe. Bi gotina xwenaskirinê mabesta min fikra mirov dixe navenda xwe nîne. Ez dixwazim bibêjim ku mirov dikare kozmos û kaosê bi tenê bi çavdêriya hundirîn û bi hisên xwe yên ceribandinên hûr û kûr red nakin, fêm bikin. Wexta cihê wê bê, ez ê nîşan bidim ku zanista xwe dispêre cihêkirina obje û sobjeyê çawa koletiyê rewa dike. Ez ê îspat bikim ku objektîvîzm xwe çawa mezin dike û ev yek bi biçûkkirinê re çawa yek e. Ez ê bi heman awayî raber bikim ku objektîvîzma zanistî alîgiriya hegemonya û kapîtalîzma herî rezîl e. Li gorî felsefeya me, têderxistina ji maneya di çavê hespekî de heta ji hevderxistina maneya di dengê çivîkekê de jiyanê yekpare his dike. Felsefeya me ew çend manebarkirî ye, bi rêz û hurmeta ji zanyarê pîr re dest pê dike, hew dide ji lêgerîna di çavê keçeke ciwan a mîna xezaleke bizdonekî de bersivê bibîne. Ji xwe têgihîştineke seksualîteyê ya ji qirkirinê xirabtir heye. Di encama vê têgihîştinê de cehaleta mezin di çêkirina zarokan de heye. Felsefeya me zanisteke welê dike bingehê xwe ku sedemên vê cehaletê yên di mirov û sîstemên hegemonîk de hûr dikole û hewl dide xelekên beridandinê tevan di xwe de ji hev derxe û çareser bike. Kapîtalîzmê zanist pêş de nebir, bi kar anî. Bikaranîna zanistê ji aliyê exlaqî ve ne bi tenê rê li ber rewşên xirab vekir, di heman demê de gelek Hîroşîmayan çêdike. Jiyaneke manedar diqedîne, jiyana medyatîk û simûlasyon gelo serketina zanistê ye? Yan jî manewendakirina jiyanê ye? Ez li vir qala keşfên teknolojîk û zanistî nakim. Ez li vir hewl didim rave bikim ku weke dînê zanistê pozîtîvîzm, zanist nîne. Heta ku mirov xwe ji hikûmraniya zanistî ya pozîtîvîzmê xilas neke, di serî de ya dewlet neteweyê, xilasbûna ji tu hikûmraniya desthilatdariyê mimkun nîne. Di serdema me de pozîtîvîzm dînê rastî yê pûtperestiyê ye. Weke encam, nexweşiyeke gumankirinê ya deskarteswarî timî zêhnê min keritand. Ez ketim rewşek welê ku nirx û bihayeke jê bawer bikim û nas bikim nema. Ji ber ku li aliyekî min çanda berê bi awayekî trajîk wenda dikir, li aliyê din jî li hemberî min modernîzma kapîtalîst weke dêwekî ango Leviathan bilind dibû û tirsa kes nikare xwe bigîne hebû. Min bi zor û zehmetî ji xwe bawer dikir. Ya rastî min hewl dida li ser piyan bimînim. Hemin ev rewşeke sewr û xerîb e. Civak di rewşên bi vî rengî de dizanin rêyekê bibînin dilê endamê xwe xweş bikin. Ya hînê seyr jî ew bû ku min bawer nedikir civakek min jî heye. Di van şert û mercan de baweriya min bi malbat û gund nema. Heta bi zanîngehê xwendina min, şorişgeriya min, dîndariya min a berê hemû ji bo ku dost û dewrûber bibînin şiklî û xwenîşandan bû. Ez nîhîlîstekî tûj nebûm. Min tiştek ji dil fêhm nedikir ku ez pir bi kok jî pêdiviyên wê bi cîh bînim. Ya hînê seyrtir jî di serî de mamosteyên min, dewrûbera min ez zîrek û bawermend didîtim. Ez weke nîvdînekî bûm, ya rastî ez ji xwe piştrast nebûm ku bi rastî nîv jî hebûm. Lê wexta ez vedigerim li pê xwe dinêrim, ez dibînim ku ev dema dûr û dirêj ewqas bêkêr jî nebihuriye. Veqetîn û pêvenegirêdan, beza ber bi rastiyê ji bo vekirina rûpelekê spî, maneyeke mîna paqijkirina zemîn jî bi xwe re tînin. Şexsiyeta min bi vê xisleta xwe karîbû baştir avahiya sîstema hegemonîk nas bike. Ez gihîştibûm wê hêzê ku dîrokê jî şîrove bikim. Li şûna ku ez ji rewşa kaotîk bitirsim, min karîbû maneyê lê bar bikim û di derketina ji wê de rêyeke îdeal vekir. Piştî ku min dît baweriyên dogmatîk li ser xeteke pan û rast gav avêtin, mutlaqiyetên zanistî û hukmên hişk çavkaniya xwe heman zîhniyet in, hinekî bêhna min hate ber min. Piştî ku min bi hêsayî di şêweyê tevgera xwezayê ya li cem mirov de xweş dît, bend û sukirê li pêşiya têgihîştina min teqiyan. Ew tirs û gumana di bin hîmê xerîbketina min ji min bi xwe de her ku li dawiyê dima, qabîliyeteke bihêz û têgihîştineke xurt a şîroveyê di her şert û mercên însanî de bi zêdeyî rê dida cesaret û serwextbûnê. Kapasîteya min hebû ku ez bêyî lêkolîn û lêgerînên hûr û kûr û bêyî ku xwe bispêrim demên konjonturel kapîtalîzmê bi xwe weke rejîma krîzê bi nav bikim. Kapîtalîzm, qonaxa şaristaniya bingehê xwe dewlet, çîn û bajar e, ev qonaxa dawî ya eqlê mirov gihîştiyê nîne, berevajî ev qonax a bidawîhatina eqlê berê ye û bi tevahî dewlemendiya xwe derketina eqlê azadiyê ye. Di vê çarçove û maneyê de mirov dikare serdema modernîteya kapîtalîst weke serdemeke hêviyê şîrove bike.